Silav roj baş ve nohêvîderim herkes baş e. Çend nûçeyek û Muhammedekirine dixwazim jara pêşkêş bikim. Taybetî du peyamên girîng yên Rêzdar Abdullah Öcalan her du hevdîtinê wî yên dawî hatin eşkerekirin. Yek bi parêzerên wî re, yek jî bi heyeta îmiraliyê re. Naveroka hevdîtina bi parêzeran re bi giranî di derbarê hukûkê de ye, mafê hêviyê, şert û şûrtên serbestiyê wî. Naveroka hevdîtina bi heyeta Dem Partiya re jî bi giranî xîtabê Kurdên me yên li Ewropayê dike, ka di kîjan şertan de divê vegerin welatê xwe. Di vê derê de mirov dikare şîrove bike, elbet vegera Kurdên li bajarên cuda yên Tirkiye ew jî gelekî girîng e. Di kîjan şertan de Kurdê me çûn metropolên Tirkiye, li wê derê perîşan bûn. Ji ber kîjan şert û mercan dewleta Tirkiye rê vekir, milletê Kurd mecbûr kir ku biçin bajarên cudayên Tirkiye. Milletê Kurd çima welatê xwe terikand, şewtandina 5,000 gundan, jîten, kuştên faîlî wan nediyar, tirs, panîka di nava milletê me de, 10 sal berî jî, şewtandin wêrankirina wan navçeyên me yên ji ber rêveberiya xweserî. Ji ber van meseleyan milletê me perîşan bû. Niha ji Kurdên me yên Ewropayê bêtir, baweyekê lezgîn acîl vegera Kurdên me ê li bajarê Tirkiye vegera wana Kurdistanê pir girîng e. Lê kîjan şertan da vegerin. Li Kurdistanê şert û mercên bi cîhbûnê ê debarê ê ku merû pê bikare be îdara xwe bike, endüstrî, fabrîqe, kar, îstihdam, ew qasa gencê me hene ew ê ku derê bixebit. Ew ê çawa ava bikin ciyê kar ji xwe re. Pêdivî bi pergaleke dewletî ya jî nîv dewletî heye. Piştgiriya dewletê gelekî girîng e. Hevan do. Ez hema çend nûçeyê Muhammedekirine ji wara pêşkêş bikim. Çawa ku hûn hîjî dibînin ez ne li stûdya xwe me hê jî di nava xizm û eqrebeyan de digerim li welatên Ewropayê. Ya tiştekî pir ecêb çêbû, doh hûn zanin di jiyana xwe de ez tu car neçûme xestexanê. Ez şevekî jî li nexweşxanê nemame. Ez nizanim nexweşî çi ye di jiyana xwe de. Doh cihazekî min dît, cihazekî nava xizm û eqrebeyê me de cihazekî pîvana tansiyonê ye. Min jî bi henekî got ka ez jî bipîvim. Min çawa awî işte gencan xistin milê min jî pîva tansiyona min mi dît çûye du sûdî derbas kiriye. Tabii yani hakikaten ji ber ku me heta niha neceriband. Yani nizanim çawa ye jî. Ha feq dikim yani serçavê merûva sor dibe, guê mirovan sor dibe, paş stûyê mirovan hinekî wisa giran dibe, eşk dibe. Hin îşaretî wî ser min hebûn. Ama min nepîvaye heta niha tansiyona xwe. Nizanim çi ye. û nexweşiyê min ê din jî tune ne. Nizanim yani. Qet nebe haya min jê tune. Ji ber ku çûyîna min a doktor tune ye. Îja ez wisa hinek ketim panîkê doh ya rastî. Ji ber ku min hinekî xwend, virda wê de min agahî girt ku tansiyon tiştekî xeter e. Dikare li mêjî bixe, dikare li qelb bixe, li dil bixe, dikare temaran bixitimîne ji ber ku leza xwînê ye di nava temaran de digere. Wele hinek anîn li gorî şertê xwe sîr bîr falan filan tişmişt anîn qeysî falan. Nizanim tişmişt anîn me xwar hinekî kêm bû. Niha da ketiye 360. Hêvîdarim wê zêdetir dakeve. Tiştekî xirab tunebe. Yani hinekî panîk çêbû. Heta pêşniyaz kirin em biçin xestexanê li welatên Ewropayê çûyîne xestexanê beşa lezgîn pir pîs e. Yani li kîjan welatê Ewropayê dibe bila bibe hûn biçin beşa lezgîn hûn ê 2-3 saet li wê derê dorê de bimînin. Heta dosye vekin, heta qeyda te çê bikin rezîl û riswa dibî tu poşman dibî ji hatina xwe ya xestexanê. Nizanim hatiye serî ve ne hatiye serî ve wisa ye. Li Ewropayê beşa lezgîn pir ne baş e. Yani Swîsrê jî wisa ye, Almanya jî wisa ye, li Norveç, İsveçê jî bi vî şiklî ye. Mala we ava. Yani sibê du sibê erê tiştek were serê me nayê serê me ya ême tiştek nayê serê me. Hevan no.
Amerika ra gihand ku wan 4 komên çekdariyên li Îranê xistine lîsteya rêxistinên terorîst ên biyanî. Ev komên çekdar hêjî çalakin li Iraqê. Wezîrê Karê Derve ya Amerîkayê Marco Rubio ra gihand ku îro Wezîreta Karê Derve ya Amerîkayê komên milîs yên nêzîkê Îranê weke tevgera Nûceba, Ketayîb Seyîd el Şuheda, tevgera Ensarullah el Ewfiya, Ketayîb İmam Ali yên Iraqê dixe lîsteya rêxistinên terorîst ên biyanî. Êdî hûn dibêje ra dibêjin lîsteya reş, lîsteya sor kêfa ye. Marco Rubio balkişan ser peywendiyên nêzik ên van koman bi Îranê re dibêje Tehran piştgiriyê dide van rêxistinan da ku li seranserê Iraqê êrişan plan bikin û pêk bînin bi taybetî hedefên Amerîkayê. Ez hema cih bidim her du peyamên Rêzdar Abdullah Öcalan hevanno. Abdullah Öcalan de hevdîtina xwe ya dawî ya bi heyeta İmraliyê re bangê ciwanên Kurd yên li Ewropayê kir ku vegerin welêt. Li şûna Ewropayê dibêje ez bi xwe İmraliyê tercih dikim. Heyeta Dem Partiyê ya İmraliyê 28 tebaxê li girtiya İmraliyê bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekê pêkanê li gorî Ajansa Mezopotamyayê di hevdîtinê de gelek mijarên serekî hatine guftûgû kirin. Öcalan gotiye lazim e ciwan genç jiyana xwe li welatê xwe ava bikin, ji axa xwe dûr nekevin. Öcalan rexne li wê yekî girtiye ku xelkê Roha, Agrî, bajarên din ên Bakurê Kurdistanê naxwazin li herêmê xwe bimînin. Ragihandiye ku ev rewş ji ber polîtîkayekê bi zanebûn a dûrxistinê çê dibe. Di vê derê de em bawekî vekîlî dibînin ku dewleta Tirkiye sûjbar dike ji ber polîtîkayekî taybet genç û ciwanê me ji Bakurê Kurdistanê derxistine qismekî wan çûne bajarên cuda ên Tirkiye, qismekî wan hatine Ewropayê û belav bûne. Girîngiyê dide ciwanan mühim e. Çima ciwan? Ji ber ku ciwan dikarin fabrîqeyan ava bikin, dikarin meseleyên xwe siyasî de pêş bikevin, ciwan dikarin bizewcin, zarokan çê bikin, nûbûnekê çê bikin, ne li hev zêde bibin. Ji ber vê yekê balkêş e divê mirov bala xwe bide ser banga Öcalan çima bi taybetî xîtabê ciwanan dike. Ez bi qîmetî bînim vê tiştê. Ji Ewropayê bêtir ciwanên me ên li bajarên Tirkiyeyê divê vegerin Bakurê Kurdistanê. Tabii meseleye asimilasyon tiştekî dine. Ama vê derê de ji asimilasyonê bêtir avakirina Bakurê Kurdistanê behsa wî dike. Wê rojê me ji we re behs kiribû ya serweriya coğrafîk a Kurdistanê divê destê me de be. Ez bawer dikim ev yek ji wan projeyan e. Hevanno Öcalan gotiye divê ev yek bi hûrgulî were nîqaş kirin. Çima xelk dev ji welatê xwe berdide û diçe welatên cuda. Li şûna Ewropayê ez li vê derê yani İmraliyê hildibijêrim. Ez pir eşkere dibêjim. Divê deynê ax û çanda xwe bidim. Ez wan ji bo vê yekê teşwîq dikim. Divê pêva ji wê de yek ji armanca min ew e vegera hêja ya xerîbiyê ya ber bê welêt ve misoger bikim. Yani rêyekî vê bikim, qanûn bingehekî wisa amade bikim ku însanên me li xerîbiyê nemînin werin ser axa bav û kalê xwe. Avabûnekê çê bikin, ava bikin vê derê. Şêm bikin. Gotina şênî ji wê derê tê. Şêniyê bajarekî yani însanek wê derê şên dikin, ava dikin, mezin dikin. Öcalan dibêje her wiha divê ew Kurdên li Ewropayê çanda xwe, zimanê xwe, civaka xwe ji nû ve ava bikin. Heyeta İmraliyê ev daxuyanî daye hevanno. Wekî din ji we re bêjim. Daxuyaniyekê din jî heye meseleyekî hukukî ye. Büroya Hukukê ya sed salê piştî demekî dirêj piştî 6 sala çûye hevdîtinê tekildarê hevdîtina parêzeran ya 15 îlonî ya bi Abdullah Öcalan re daxuyaniyekê nivîskî weşandiye. Tabî elbet daxuyanî hat eşkerekirin merû dibîne ku hevdîtin tenê bi Abdullah Öcalan re pêk nehatiye. Ömer Hayri Konar li wê derê bîye, Hamidî Yıldırım, Ergin Atabey, Murat Yamalak jî li wê derê bûne. Bi wan re jî hevdîtin çêbiye. Tekildarê hevdîtina bi wan re ev agahî hatin parvekirin. Ez bê şîrove ji we re bixwînim ji ber ku meseleyên hukukî ne.
Di 15 îlona 2025 de li girtîgeha İmraliyê piştî 6 salan me bi Birêz Abdullah Öcalan û müvekkilê xwe yê din re hevdîtin çêkir bi weke parêzer têkildarê rewşa wî ya hukukî serlêdanên li mekanîzmayên dadweriyê yên netewî û navnetewî ku niha îro jî dewam dikin me ew agahdar kirin ka çi amade biye de derheqê wan da di meseleyê hukukî de. Bi vê wesilê me firsend dît, me derfet dît piştî demekî dirêj li nêrînên wan pêşniyazê wan godar bikin. Em dixwazin her wiha diyar bikin ku me Birêz Abdullah Öcalan gelekî xurt, gelekî bi biryar dît. Piştî sala 2019 pêkhatina serdana parêzeran ya İmralî gelekî giring û wetedar bû. Yani piştî 6 salan ev hevdîtina me xwedî qîmet bû. Wî bixwe jî di vê çarçovê de maneyekî xweş wate daye vê hevdîtina me. Di nirxandinên xwe de yani di gotinê xwe de destnîşan kiriye avakirina huquqa demokratîk şertê dewleta norme yek ji armancên bingehîn yê vê pêvajoyê ye. Avakirina huquqa demokratîk. Baş e? Yani ez vê derê bi salan ez dibêjim adaleta Tirk wisa kir, adaleta Tirk wisa kir çima ji ber ku adaleta îro ya li Tirkiye, huquqa îro ya Tirkiye ya Tirkan e. Wan ava kiriye di huquqa wan de hebûna Kurdan tune ye. Di huquqa wan de îro tiştê tê serê me di huquqa wan de heye. Ji ber vê yekî wextê hevalê me dibêjin ev dervey huquqê ye. Ne rast e. Li gorî huquqê ye. Li gorî huquqa Tirkiye ye. Ama vê derê tiştek ku em ji Rêzer Abdullah Öcalan dibîsin huquqekê nû were ava kirin. Ku tê de biryarên Kurdan û Tirkan bi hev re hebin û huquqekê demokratîk be. Baş e? Rêveçûna pêvajoya aştî û civaka demokratîk di rewşa hêwî de gihîştiya qonaxa çareseriya huquqî. Yani heta îro em gihîştine derekî êdî çareseriya huquqî aniha êdî şert e vê qonaxê de. Di nava pêvajoya 7 salî de Kurd timî li dervey huquqî hatine hiştin. Binêrin tiştek ku hewl daye ji holê rake ev dijberiya huquqî ye. Diyar kir di çarçoveya netewa demokratîk de ew li ser jiyana hevpar bi îsrar e. Xwedî projeya Komara Demokratîk ye. Ev projeya Komara Demokratîk hevano 25 sale heye. Dema ku Rêzer Öcalan hat girtin pêşî projeyekî da dewleta Tirkiye projeya Komara Demokratîk. Heta rêxistina xwe jî li ser vê guherand ve guherand. Ez behsa sala nod û nêhan dikim. Heta sala 2006 Komara Demokratîk projeyekî kevne hêjî tê de îsrar dike. İşaret bu yekî kir ku di vê çarçovê de gelek aliyên pirsgirêka Kurd yên siyasî pirsgirêka civakî aborî çandî hene di vê qonaxê de pêwîstî bi çareseriyên huquqî heye. Qanûnên dema navberê jî di nava xwe de dihewîne. Yani hem qanûnên demdirêj û hem qanûnên demborî ji bo eleacele tiştekî were çareserkirin. Di vê demê de ku weke pêvajoyeke derbasbûnê jî dikare were pênasekirin daxwaz hêvî dike dema pêkhatina serdana parêzeran wekî îşaretekî ji bo vekirina deriyê huquqî binirxîne. Yani tiştek ku me jê fehm kiriye hatina awqatan ya İmraliyê weke deriyekê nû yê huquqî ye. Yani dewleta Tirk bi vê yekê bi destûr dana parêzeran qebûl kiriye ku êdî em derbasî serdema huquqê bibin di vê pêvajoyê de. Qonaxa huquqî ya vê pêvajoyê. Yani Öcalan jî wisa fehm kiriye. Dibe madem ki êdî destûra we hatiye dayîn hûn were vê derê ev îşaretekî ji bo vekirina deriyê huquqî ye. Berpirsyariya esasî ya her kesî ye yên ku ji pêvajoya aştî û civaka demokratîk bawer dikin li gorî rol muxatabetiya Birêz Öcalan nêzîkatiyekî nîşan bidin. Bi vê wesilê yani parêzer dibêjin em destnîşan dikin mafê hêviyê ku di rojeva Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê de ye pirsgirêka avanî ya huquqa Tirkiyeyê gavên erênî yên di vê mijarê de bêne avêtin wê bibe gaveke pîvanî ya avakirina huquqa demokratîk. Yani gavên ku ji bo Öcalan werin avêtin mafê hêvî were bi cîhanên Öcalan bi temamî serbest were berdan ve ya nîşan dide ku dewleta Tirkiye jî Konseya Ewropayê jî
amade ne ev pêvajo bikeve meriyetê. Yani xuşk û biratî pêk were. Baş e. Berêz Öcalan xwest silavên xwe yên Kur ji girtiyên siyasî yên li girtîgeha re bişîne. Her kesên ku li wî pirsin ji wan re silavê xwe dişîne. Her kesên baweriya xwe bi pêvajoyê aştî û civaka demokratîk tînin. Silavê xwe ji wan re dişîne. Divê mijarê de kesên ku hewl didin kedê bidin. Silav û rêzê xwe ji wan re dişîne. Baş e. Vaya yek yadın ev meseleya komisyonê kan binderin giştê kîjan astê civîna de hemin ya komisyona hevgirtina neteweyî xuşk û biratî û demokrasiyê li meclîsê dest pê kir îro divê civînê de wê li akademisyena were godarî kirin serokê meclîsê Numan Kurtulmuş di destpêka civînê de aqifî dibêje komisyon bi mutabaqatekê berfireh xwe gihandiye van rojan divê em destê xwe lez bigirin modeleke çareseriyê ya resen ya aydê Tirkiye derbixin holê Kurtulmuş anî ziman ku komisyonê xebatên xwe bi mutabaqateke hevpar gihandiye heta vê astê. Tabii kîjan behsa kîjan astê dike ez nizanim. Yani me tu asteyekî nedîtiye heta niha birêz ya jî bêrêz çi zanim. Me nediye. Aliyê Kurdan qaj destê wan hatiye gav avêtiye ama aliyê Tirkiye tu gav navêtiye. Behsa kîjan astê dike. Kurtulmuş dibêje çi? Hevîdarim em xebatên xwe di demekî herî kin de temam bikin. Dema em li rêjeya partiyên di komisyonê de cih digirin dinêrin nêzê ji sedî nû û pêncê gel piştgiriyê dide komisyonê. Me heta niha hemû biryarên xwe bi hêza nûnertiya hevpar dane xebatê xwe anîne heta vê rojê. Fikra me negirtine ne? Kesî telefonê me nekiriye û fikra me jî negirtiye wallahî. Kesî telefonê we kiriye hevan na. Fikra we girtine? Na. Tamam. Hevala hayat. Dusu du çil heval li vê derê ne? Fikra wan nehatiye girtin. Silav ji wara jî hevanno ez peyama we dixwînim. Em bidomînin. Niha Kurtulmuş wekî din çi gotiye. Yani hinkî Kurdî qedexe kiriye ez pir cidî nagirim vî camerî. Dibêje wezîfeya me ya ewil ew e wekê komisyon li ser navê millet mutabaqata serrastkirinên yasayî çêbike. De baş e. De baş e. Yani piştî banga ji İmraliyê ku dibêje wê rêxistin xwe bi temamî fesih bike û çekan bi temamî dayne em van civînan ji wê demê ve li dar dixin me aniye heta îro 10-11 civîn pêk hatin lewma jî pêwîra ewil ya vê komisyonê ew e ku li ser navê millet mutabaqata serrastkirinên yasayî çêbike. Di vê çarçovê de dikarim vê yekî bawekî eşkere bibêjim hevalên ku em ê îro li vê derê godar bikin ji Amerîkaya Latîn heta Asya ji Afrika bigire heta Ewropayê tekildarê çareseriyên li gelek hereman nîqaş pêkanîne lêkolîn kirine yani bi taybetî heremên ku pevçûn lê hene dişibin meseleyên Kurd Türk dikarim vê bi rehetî bibêjim taybetmendî yani xususa ku em niha dixwazin pêk bînin ew e em dixwazin modeleke Türkiye derbixin holê yani modeleke temamî aydê Tirkiye bila neşibe tu derekî de em ê hemû gavên ji bo çareseriya pevçûnan di müzakereyên aştiyê de hatine avêtin bi hûr û kûr binirxînin lê em di firqa wê de ne jî em dixwazin modeleke resen ya aydê Tirkiye derbixin holê Kurtulmuş axaftina xwe bi vî şeklî qedand piştgiriyeke mezin ji bo xebatan heye ege piştgirî nebiya vê komisyonê nedikarî yek deqeyekî jî bixebite divê em bi qîmeta vê piştgiriyê bizanibin divê em destê xwe les bigirin ji ber ku barê li ser milê Tirkiye ku şertên heremî kûrewî bixwaretînin her ku diçe girantir dibe em mecbûrin aştiya mayînde çêbikin em mecbûrin huzûr û xuşk û biratiyê di demekî kin de bi cî bînin di rûniştina ewliya civîna de hemîn de komisyonê li kî godar kiriye navê wan heye Hava Kök heye doktor profesör e Sevtap Yokuş heye ez navê wan nebêjim welhasil çehe profesör doktor heye navê wan godar kirine hevan no komisyon jî divê rêde ye êdî em binêrin
naha edi maya ser bextê wan. Ew pêş kevin, pêş nekevin. Çareseriyekê aydê Tirkî dibînin, aydê Kurdan dibînin, çareseriyekê çiwa dibînin ew zanin. Ama tiştek ku ez jê fehm dikim, ez dizanim milletê Kurd nikare qedera xwe teslimê Numan Kurtulmuş û dewleta Tirkiye bike. Qedera me di destê wan de be ji bo me mirin kuştin şert e. Yani em qedera xwe nikarin teslimê wan bikin hevalna. Çareseriye ku ew bi xwe peyda bikin ne tu çareseriye ji bo me. Dibe em bi xwe bi îrada xwe bi biryara xwe em daxilê hin projeyan bibin. Ev wisa ye. Wext lazim e. Qet nexeme. Heta ku em îrada xwe teslimê wan dikin, em wext wan da bikin baştir e. Qenebe em namirin. Qenebe em dunyayê dimînin. Tu îrada xwe teslimê wan bikî dimirî. Xilas dibî. Dewleta Îranê kesekî bi îdaya ku ji bo saziya sîxuriyê ya İsraîlê Mossadê xebitiye îdam kir. Malbata Mağdur dibêje ew ji ber şandina nameyekî ji serokê Ukraynayê re hatiye girtin û cezakirin. Yani Kurêwan ne sujdar e. Dezgeha dadweriya ya İranê ragihand ku vê sibê li girtîgeha Qizil Hasarê ya Kerecê cezayê darvekirinê ê Babek Şehbazî hatiye bicîhanîn, yani hatiye darvekirin. Babek Şehbazî. Şehbazî destpêka 2024 ji aliyê hêzên ewlehiya Îranê ve hatibû desteserkirin, binçavkirin. Duwarê montajkirina amûrên cuda ên şirketekî de dixebitî hevalno. Şirketekî girêdayî saziyên telekomûnîkasyon, eskerî, ewlehî, karûbarê wan dikir. İja hatiye sûjbarkirin ku di dema xebata xwe de hin agahiyên taybet şandiye ji İsraîlê re. Ama malbat dibêje tiştekî wisa tune ye. Carekî ji serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî re nameyekî şandiye. Têda xwestiye ku ew amade ye piştgiriya wan bike. Ew qas. û paşê jî hatiye girtin. Hatiye girtin, cezayê îdamê lê hatiye birên. Ama tabii dewleta Îranê ye. Niha hûn zanin piştîşerê İran û İsraîlê heş girtî hatine îdam kirin heta niha. Wekî din sırf di nava neh mehên îsal de 940 kes hatine îdam kirin. Mesela şerek çê dibe İsraîlê dixe li İranê 940 kes nayîne kuştin. Ama dewleta Îranê bi xwe 940 hemalatiyê xwe dikare dar ve bike. Qet. Nûçeyekî din heye di derbarê İran û Rojhilatê Kurdistanê de ew jî em behsa Zeynep Celalyan bikin. Dezgeha dadweriyê ya Îranê şertê nivîsandina tobenameyê daye ber girtiya siyasî Zeynep Celalyan ji bo bibin xestexanê. Bifikirin hûn girtîne li Îranê? 707 nexweşiyê we hene. Meqamên Îranê dibêjin em amade ne te bibin xestexanê. Lê divê tu tobe bikî ji ber sûçên xwe. Yani îtirafkarî, yani poşmanî. Îja ji bo bibin xestexanê bi dihan saziyê navnetewî ketine navberê. 22 rêxistin saziyên mafê mirovan di daxuyaniyeke hevpar de dan zanîn Zeynep Celalyan 17 salin di girtîgehê de ye ji ber nexweşiyên ku pêk ketine ji xizmetên tenduristiyê bêpare jiyana wê di metirsiyê de ye. Di daxuyaniyê de hate gotin ku Zeynep Celalyan li girtîgehê bi nexweşiyên gurçikê ketiye. Gurçik. Têkşûna sîstema hezmê ji xwe tune. Nabîne, dîtina wî gelekî xirab biye. Kanser, şik û şûpa penceşerê li ser heye. Ji ber ku nayê tedavikirin em nizanin. Netewê yekbî roja yekê gulana îsal ji desthelata Îranê xwestibû bi lezgînî çareseriya bijîşkî were peyda kirin. Yani rakin nexweşxanê tiştekî jê re bibînin. Li ser van da xwazan dezgeha dadweriya Îranê jî şertê nivîsandina tobenameyê daniye pêşiya wê Zeynep Celalyan.
دا کو ری ورداین جبو و بشینن نخوشخانه. زینب جلالیان کیه؟ سال 1982 دیان لباجار ماکوی اورمیه جدایک بیه. سال 2008 لکرمانشانه هاتیه بنچاف کرن. دسپیکی به سوجباریا حولدانا لدیجی اولهیا نتویا ایرانی جزای داروکرنه لی هاتیه برین که چکه کرده. جبو شورش کردستان تکوشیایه البت. دادگاه تمیزی پشر جزای و گوهران ای حتی یعنی جزای ادامه بحتال کرد اما مؤبد دایه. نها لگرتیگاه یزده گرتیه. مثلا اوه هوانو هون گنجه کی کرد هیا علی چون هونا سکن علی چون علی چون demek ki bu girti bu دوی واری هات بردان تشتکی خوشه سبب گرتن اوی پر بالکشه دبیجه از خورتکی کردم از حق کرداد خوازم و هات گرتن جالی رایدارین دولت ترکیه به بریار عدالت ترکیه بیجن پشتی چند مها سربست هات بردان باشه سربستیه وی دکاره به سبب امثالی جی چیه امثال ده حقوقه ده yani suçi ku qarşı suçi ku ali çeven çekiriye pekaniye jberwi hatiye girtin jberwi hatiye berdan jî kesedin jî dikarin werin berdan ev mühim e ez ne tirkim ya dibêje kurik dibe ne tirkim ya û hatiye girtin û baş e û em jî xêrhatine lê bikin em bêjin pîroz be hatine wî niha di derbarê alî çeven de pir gotin hatin gortin beriye niha tabi di nava Kurdan de jî hûn zanin muhalefet heye muhalîf hene Kurd şixwe muhalîf e dewleta Tirkiyê di ser de jî di nava Kurdan de jî muhalîf e alî çeven yek ji wan kesan e ku bi axaftina xwe hinekî muhalîf e tabi hêvî ew e ku küfür heqaret ji dê dernekeve ama heta dawî dikare mafê xwe yê xwe îfadekirinê bikar bîne hûn zanin ême yek ji armancê me eger Kurd û Kurdistan serxwebûna Kurdistanê be ya din jî azadiya insane. Yek ji xala evil ya azadiya insan jî mafê xwe îfade kiriniye bê heqaret bê küfür. Baya mühim e. İja ev alî çeven sala borî de hepevînekî xwe de li kolanê gotibû ez ne tirkim paşê bibû hedefa êriş û gefên nijadperestên Tirkan pişra jî par bi biryara dadgehê bi biryara edaleta Tirkiye hatibû girtin rûniştina doza alî çeven doh li dadgeha çaremîn ya cezayê giran ya Çalayê ya Stenbolê hate kirin bi biryara dadgehê alî çeven doh bi şev hat berdan gelekî baş e alî çeven piştî hevpeyvînekî ku tê de gotibû ez ne tirkim erê niha tişta balkêş çi ye wextê ku dibêje ez ne tirkim edaleta Tirkiyê wî sûcbar dike bi çi sûcbar dike hûn zanin propagandaya rêxistinê kiriye baş e ku ne ji endametiya rêxistinê ye propagandaya rêxistinê kiriye mesela çi ala alî çeven eger rêxistin qesta dewleta Tirkiye rêxistin PKK be Partiya Karkerên Kurdistanê be alî çeven Partiya Karkerê Kurdistanê ji serî ve rexne dike ji xwe ji ber rexneyê wî biye hedefa gelek derdoran ha ev gelek derdorên ku alî çeven rexne dikin dibêjin însanekî ne samîmî ye beriyan ha Osmanîcî biye pesnê Osmaniyan da ye beriyan ha olperest biye pesnê nizanim çi da ye beriyan ha Türkçü biye pesnê Türkçîtiyê da ye hevan no na di rêveçûna însan de wextê ku însan tê dunyayê yan jî serwext dibe tê ser hemdê xwe heta dawî emrê xwe di pir qonaxa de dikare derbas be waya tiştekî normal e mirov di nava lêgerînê de ne ya baş ew e mirov di dawiya dawî de bigihêje encamekî bigihêje rastiya xwe û heqîqeta xwe waya mühim e alî çeven yek ji wan kesan e ku di dawiya dawiyê de gihîştiye rastiya xwe yani Kurdbûna xwe belkî însanên ümmetparêz di wê qenaetê de ne ku netewperwerî welatparêzî ne girîng e Kurdbûn ne girîng e ji ber ku yerî mühim ji bo wan ümmet e ew jî ne rast e ew jî bi qismekî nijadperestî ye ji ber ku tu ummeta Muhammed ji xwe re esas digirî milletên ji ummetê din wê çawa be Hristiyan cihû wê çawa bin em ê qirawan bînin wekî bisulmanan nabe wê demê çi ye
ümmet parezi jî biqasî neteweperestî eger negatif be negatif e. Wê demê çi dibe? İnsan wê demê insan heskirin jî bi tena serê xwe têr nake, doğa, xweza, kainat, her tiştê aydê vê kainatê dibe em biparêzin jî hez bikin. İnsan ji xwe em mecburin jî hez bikin, jê re rêz û hurmet bigirin. Hurmet nîşanê fikrê wî jî bidin. Wê demê Kurdbûn jî, Tirkbûn jî, heywanbûn jî, însanbûn jî ji bo me divê fix neke. Çünkü her zindiyekî li ser rûyê erdê dibe em jê re rêz bigirin. Veya hemî laliyekî divê mirov wek bikaribe ji bo wekheviyê tê bikoşe. Wekhevî yani edalet. Baş e? Çikê Tirka hebin ê Kurda jî ew hebe. Aydê Ereban çi hebe, aydê Farisa çi hebe bila ê Kurda jî ew hebe. Veya sûç e? Heta dawî em sûcdar in. Qet nexeme. Heta dawî em amade ne bikevin nava sûç. Eger wek xwestina wekheviyê sûç be em sûcbar in. Îja ji bo hevalê me Alî Çeven bi xêr hatiye nava me. Mirov însanên xwe hevanin, Alî Çeven dibe kî dibe bila bibe. Mirov ji xwe dûr naxe. Mirov bi rekberiyê, bi dijberiyê, mirova însana ji xwe dûr naxe. Xortê me ne, gencê me ne. Hemêza xwe vekê bila werin cem te. Bila heta dawî fikrê xwe bibêjin. Fikrê wan ne rast be jî, tu bikaribî wana îxna bikî te kir. İxna nekir jê re rêz bigire. Ji ber ku tu nikaribî îxna bikî, kêmasiya te ye. Tu nikarî min sûcdar bikî. Binêrin. Tiştekî mühim dibêjim. Tu însanekî nikare min sûcbar bike. Ji ber fikrê min. Were min îxna ke. Tu nikarî min îxna bikî. Kêmasiya te ye. Kêmasiya te ye. Demek tu nikarî. Zanîna te têr nake. Wê demê te xwe jî îxna nekiriye. Baş e hevanna. Li Parlamentoya Federal ya Almanyayê bûn testagê cara ewile xeleka parlamenterên Kurd civiya. Parlamenterên ku ji partiyên siyasiyên cuda hatine parlamentoyê ji bo pirsgirêk, ji bo xema Kurdan hatine cem hebûdû veya mühim e hejmara wan 10 tam naybîra min. Almanya mazûvaniya diasporaya herî mezin a Kurdan dike. Parlamenterên Kurd dixwazin bibin dengê bihêz ê milletê Kurd yê li Almanyayê. Belkî li Ewropayê jî. Kurd li Ewropayê herî zêde li Almanyayê hene. Di navbera Sûriye û İsraîlê de peymaneke herema tampon heye. Gav bi gav tê pêkanîn. Ev tenê perçeyekî planê ku ji aliyê dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê ve Ürdünê ve tê destekirin. Peyman û hem tekildarê fikarên Sûriye yên ji bo ewlehiyê hem jî yên İsraîlê baldar be. Yani ev peymana ku em bahs dikin di navbera Sûriye û İsraîlê de ji bo heremekê tampon di navbera her du dewletan de ye. Başûrê Sûriye bi temamî tê velakirin. Ji çek û silehên giran. Li gorî nûçeyê ajansa nûçeyan ya Fransa AFP di daxuyaniyekê de wiha hatiye gotin Amerîka wê bi hikûmeta Sûriye re di nava îstişareyê da be tekildarê Başûrê Sûriye bi İsraîlê re li ser peymanekê ewlehiyê bixebite. Ev peyman wê bersivê bide tirsên ewlehiyê ên rewah ên her du aliyan. Yani her du alî jî mafdarin di fikarên xwe yên ewlehiyê de. Ew ê bersiv bide serwerî yekparebûna axa Sûriye. Rayedarekî leşkeriyê Sûriyê jî ragihand ku hêzên hikûmetê di çarçoveyê operasyoneke beriya du mehan de ji Başûrê Welêt çekê giran vekişandine ji xwe. Li gorî çavkaniyekê dîplomatîk ev vekişîn ji sînorên İsraîl û Ürdünê dest pê dike heta 10 kilometre nêzê Şamê dibe. Yani heteşe hikûmeta Sûriyê, artêşa Sûriyê dîna wî çi ye? Heta 10 kilometre nêzê Şamê ji Başûr temamen çek û silahê xwe giran vekişandine. Wê derê hiştine ji İsraîlê re.
و گوتری هوان نو نه افتشتا کو مجوارا نویسان دیه بنیرن افتشتا کو لجور مجوارا نویسان دیه متشی گوتیه لهولری شورشا اکولوژیک راسته کام بنیرن شورشا اکولوژیک چیه لهولری شکرم خورا ام گودار بکن لیکولین بکن و ام شوپدار بن یعنی بشوپینن که اف پروژه پکته یا پک نای اگر پک نای هوانو ام حساب بخوازن جرایدارم باشوری کردستانی از آماده مه ام حتی داوی بکولین که او پریکو هاتیه وقتاندن جوی پروژه را اف پره اف bütçe او بگیجه هدف خواه که چیه ناوروکا و پروژه ام بوان پیروز دکن پارێزگەریە هەولێرە ڕاگەهاند کو حکومەتە هەرێما باشووری کوردستانê ji bo parastina jîngehê ji bo avakirina paşerojeke saxlem biryar daye qadên mezin ên kesk ava bike yanê danîna daran hate eşkerekirin proje wê du qedemeyan de pêk were bi temamî li ser çandina 31 milyon dar 31 milyon dar wê werin çandin werin danîn projeya yekem wekî kembera keskiye hewlerê tê binavkirin li derdora hewlerê 7 milyon dar wê werin çandin ev qad ne tenê xebateke daristaniye her wiha wekî şoreşeke kesk jî tê pênasekirin hûn bibêjin şoreşa ekolojîk du rûyê bajêr baweyekê mayînde wê biguhere kembera kesk 92 kilometre dirêj e 2 kilometre frehe 92 kilometre hakikaten pir dirêj e bifikirin li ser 2 kilometreyan 92 kilometre bi temamî dibe dar ama darên çewa binêrin darên çewa îdî li gorî hewaya başûrê Kurdistanê darên zeytûnê darên fistiqan hêjîr çi bixwazin hebe wê werin danîn tabii danîna daran tenê mesele ne îja derfetên kar çê dike bi hezaran genç ciwan wê wê derê bixebin dar qasî ku rayedar dibêjin dar anha amade ne hazirin li ber destan e pêvajoya çandinê jî wê ji aliyê wezareta çandiniyê ve were birêvebirin were diyarkirin projeya duyem çi ye ew jî qada kesk e lê nayê dîtin çewaya tam nizanim ev proje di çarçoveya projeya enerjiya ronîkirinê de ye girtina bi hezaran jeneratörên taybet ve guherandina wan qadan weke parkên kesk li xwe digire li gorî daxuyaniya parêzgeriyê bi girtina jeneratoran wê salane pêşî li belabûna nêzîkî 600,000 ton karbondioksîdê were girtin dibêjin di plana me de heye em ciyên jeneratoran veguherînin qadên kesk eger carekî din were bikaranîn wê dîsa ciyê wan were guherandin yani bibe qadên kesk yani tiştekî wisa heye ev tam ne zelale yani min belkî tam fehm nekiriye ama danîna daran acayip tiştekî bi qîmete em divê piştgirî bidinê em vê meselê bişopînin parêzgeriyê diyarkir ku projeya kembera kesk wê bixasî 7 milyon daran û girtina jeneratoran jî wê bixasî 24 milyon daran sûdê bide jîngehê yani girtina jeneratoran bixasî 24 milyon daran fayde bigîne xwezay ya 7 milyon jî dar wê werin çandin tiştekî wisa heye bi vîya wê bandora giştiya her du projeyan wê bibe destkeftiyeke jîngehî ya bixasî 31 milyon daran bixasî ku me fehm kiriye vê derê di dawiya nûçê de me fehm kir 31 milyon dar nayne çandin 7 milyon dar têne danîn lê bixasî faydeya 24 milyon daran jî ev meseleyên girtina jeneratoran heye ew mesele me tam fehm nekiriye îja hevan no mesele bi vîya we
Ka we çi jê fehm kir? Ez jî saxî selametî we dixwazim hevano. İnterneta me xebitî, nexebitî, dengê me hat we, nehat we, ez wî jî nizanim. Ez xwe li gorî dilê xwe dimeşînim. Baş e. Her tişt baş bû, deng. Min û çê xwe ê amade kiribûn ew qasê min ji we re pêşkêş kirin. Îja wextê hûn bibêjin deng baş bû, ez aniş ber ku li balkonê me ew jî înternet wîfê dikişîne nekişîne nizanim. Ê min ez ji zindî pir hez dikim. Mesela gelek heval hene bi vîdeoyê çê dikin, ê min ez zindî hez dikim. Min çend jara ceriban di vîdeoyê de ez bi vî awayê nikarim xwe îfade bikim. Heqeten. Erê wellahî pir baş e. Îja ka em binirin, mesele ber vê ku derê ve diçe. Hevan no, mamosteyên no. Ez xatir ji we bixwazim. Ez herim tansiyona xwe bipîvim. Ka tansiyonem derketiye ku derê. Eger dakeve binê 105 süper e. Ez herim hinek xwe muqatebim, av mav vexwim, tiştek bikim, vala nizanim. Ême ji ber ku cara yekêm e wisa tenduristiyan ber bê negativîzmê ve diçe, mirov tabî dikeve endişe. Xatirê we silav rêz.